Ez danî me koordinatора xizmetê me navenda herêmiya Santana Kaliforniyayê vê pilê vinî yek ji koordinatêr me yên xizmetê ji bo civîna IPP bi Steven rûnişt. Vinî not girt, pirsên xwe pirsî û bi navê wan alîkariya Steven kir ku planê bernameya xwe ya teqiqesî nû bike. IPP tenê belganameyeke herwîha ronîkira nîqaşiyan fikr û ramen û te da gelek hûrgulî cirdigin ku em bi astengra wan par bikin. Xizmetên bikin ku ji bo wan lazim bibin hûrguliyan peydakirina xizmet û bi pirsiyan fînanskirina xizmetan jî tedaçî digirin. Di dawiya peymanê de rûpelê îmzayê heye. Lê em di paşê li ser bipeyivin. Rêbernameya IPP ji bo alîkariya 100,000 mirovan astengdar û kesan derdora wan hatî sewirandin li kolin û dahûranan dike ji bo xizmetan heyek da ku terza jiyana ew dixwazin ji bo wan peyda bike. Hîn kesan ji xwe arwancan xwe zelal kirîne, hinekin dijî dibe ku bêtir hewceyî deme û rêberiya bin arwanc û lazimiyan xwe dabîn bike. Divê astê hûn jî dikevin navê wek koordinatorê xizmetê emrebaza kes navandî bi kar tinin ji bo rêberiya proseya plansaziya bikin. Divê em bi baldarî guhdarî bikin û pirsin kur bipirsin da ku ev li bibin kaplanê her kesê daxwazin wanin rastin nîşan dide ana. Ji ber ku gelek arwancên berfirê hene ew bi 11 qeydiyan jiyanên serikê hatine dabeşkirin. Ew yek piştras dibe ku her alîkayê jiyanê wan di planê wan da bi baldarî tê hesibandin û destnîşankirin. Bi nimûne ji bo me hemûyan qayîda jiyanê serika malgirtin e. Di plana Steven de me keşif kir ku ew dixwaze ji malbata xwe derkevû li Sanî Oxsê di xaniyê me yê lîsankirê de bijî. Şansê Steven hebû ku cihekî vala peyda bû. Lewma jî vinî serdanok ji bo wî eyar kir. Çawa ku hûn nikarin mala xwe bar bikin, cihê ku me qet nedîtiye herwîha mirovin em piştgiriyê didin wan jî nikarin. Serdana wan pir xweş derbas bû û piştgiriya tima plansasiya xwe Steven biryar da ku Sanî Ox ji bo ciyana wî cî rast e. Erê! Di plana wî de ev yek bi rengê xuya dike. Em bi encama xwest destê bikin, her tim bipirsin. Hûn dixwazin plana we çawa be nivîsîn. Steven kesê kem dixwaze lewma jî planê bi rengî tijî bikin. Ez dixwazim malekê bigirim, lê heqê wî bixweste kesê sayem ji de bikete navê. Niha her stûnê dagirin ji bo temamkirina planê. Xizmet piştgirî, malgirtirîn piştgiriya Sanî Oxê roja destpêkir dema ew bar bike roja dawî roja ku jî aliya tima plansaziya û hatî pêjirandin. Çiqas yekîneyek di malgirîtinê de her yekîne beremberî mehekê o çiqas wext Sanî Ox mehanê te fînanskirin o jî aliyeke we kesê ku heqê we dide. Gelek agahiyan şaş hene ku dibêjin navendan here meheqê her tiştê didin. Pir girînke ku hûn fêm bikin ka xizmetên çivcur bû çawa ji aliyeke fe tenê fînanskirin. Ji ber wê yekê hûn dikarin wan bi awayekê zelal ji bo astegranin ravê bikin. Niha em werin ser meseleya peydakirina karekê. Encama xwestiya Steven ew ku karîba bilêtin tima xwe favoriya beyzbolê bikiriye, mirovan bikenin û begûman ev karê peysajê naxwaze. Vinî difikirî ku Steven ji beyzbolê hez dike, lewma jî ew jî di xebata stadyumê ji keyf xweş bibe. Vinî wîsa bawer kir ku ew pirsin rast bipirse, lê wî encam şaş texmînan xerab kiribûn. Zû here ji vir! Îjar jîn û bi bela xwe ser rebeza kes navandî, vinî pirsin kir tur pirsîn guh da Steven û li gor persiyan tevgeriya. Wan bi hevra stajeka nû mûçe ji bo Steven peyda kir û keyfa wî jê rehat. Û çi kuseyîka şirîn e! Vê cara li ser peymana ev hene, karûbar piştgirî bernameya stajeya bi mûçe bi piştgiriya beşa karûbara Sanî tawne, roja destpêkê yekem roja cerîbandinê roja dawî ji îro pê di salek. Stajyerên me heqê xwe distînin. Steven dixwast kî part-time dikanê ejelan bixebite. Ji ber wê yekê me heftê 3 saet qedar jê veqetand. Ostar ji aliyê navendê herêmê wê tê fînanskirin. Jiyanê yên bijartî temam bibînin. Kesek û piştgiriya wan dikin. Dikarin li ser hemî karûbaran li ser hinikan an jî li ser tenûbana karûban li hev bikin. Her wiha ew dikarin daxuyayîna çalîkeyê bixwazin ger guhertîna navenda herêmê hewce bike. Niha divê ew sê qetiyan girîn kontrol bikin. Serê pêşî dupat bikin ku wan dazenanek wergirtiye ku sala borî navenda herîmî xizmetin wan fînanse kiriye. Ya duyan baş bizanin ku li ser guhertîna planê heye an jî ya duhatuya nîşankirê kiriye û ew veguhdar kiriye. û yesê em ev da jî bo ne IPP'ye rojekî diyar bikin. IPP ji bo 3 salan cû wê demê em da wî gorî hewcadariya nû bikin. Niha hûn ser bernameyan teybet û agahdariya mafên wan niqaş bikin, em dest pê bikin.
Ew têwateya ku me behsa bernameya xweseriya û karîbar û wexser kiriye û ev baş dizanin ka xizmet û pêşkiriyan wan çi ne ku pêşkiriyan wan dike. Benda 4731 Kanûna saziyon û geşandînê li ser navendan herêmî wê yekê ferz dike. Heke gazinan astekdarên hebin li ser xizmeta an jî xebetkar navend e. Divê navend porsiyeke çaresîrê bide pespirkirin. Polîtikaya ragihandinên sûka nêv ku kesên xizmetê ji me distînin, heqê bênav û nîşan giliye bikin, ev li hember karûbarên derkononê an jî kiryerakek dengeliyê bên parastin. Kaliforniya dibêje ku ji bo astengdarên divê fersanda wek hêviyê hebû, di reqebatê xebatê de divê astengdar li pêş bîn. Wek koordînatorên xizmetê gava ku kesek mafdar û bixwaz bixebite, diva em pêşî kar bidin wî. Ev derfeketa mezin ku hûn bi pergeda dibistanên me re hevkariya bikin. Onavenda herremî hekê mafê wan bide. Di hilvijirtîna alîkariniya astengdaran dike ji bo ku ev raya xwe bidin. Mavê her kesî yek û dengê xwe bidibistin. Navenda herremî dikare plana xemgîna xwegistona çebike ji bo westiyan komgomges ku astengdar rewîtiye bikin. Eger çenekê em di wan bigehînin xizmetên rojana an jî kargehên wan. Îjar niha gav hatin ser meseleyê IPP'yê tinê tiştek maye ku divê hûn bikin. Ve imzayê bikin. Dema imzayê we de cih dabê, her tiştê ku me niqas kiriye dibe bijek planê wê IPP'yê. O her cara ku plana teqiqesî guherî divê hûn peymanê dîsê imza bikin. Ji bîr neke, tu mateyê plankirîna ji bo planê te ya kes navendî. Dixebit û kesedî navendê da jî tu yî.